گۆرەوە خۆدا ji bo گۆرەوە meya dîniya گۆرەوەکی en mezin en önemli û pir muhim e گۆرەما min gora got xuda û pêxemberê xuda aleyhissalatu vesselam gotî dibe el ulemâ'u werasetul enbiya alim warisê pêxemberan e aleyhissalatu vesselam li gora vê irsiyeta hanekî gerek te'lîma dînî em jê insana re bêjin çunkî teblîga dînê îslamê bi aliyê alima ye gund xirabkirka kurmancî bi tirkî öğrenci bikoyo biz dixwast ez xizmetna bikim xizmetna dînî bikim berî niha bi 2 sala ev 3 sal çêbûm yanî mehek maş salam re guhez hermewir guhez çû wê dirê ew îstekê got mixwestin nehtine cî doğru durust cemaat xweşik netehte kirin hev sala ewil zarok hatine xwendinê 4-5 zaroka Quran xilas kir me dixwest got dewama wê hebe zêdebûna wê hebe feqet ew xwestinê got me dixwestin nehtine cî sebeb cehalet û nezaniya malûmê me teva ye nezanîbûnekê bi ser am û tam genelê bi ser mevî milletê özellikle Doğu û Güneydoğu da hatiye cehaleteka zêde bi ser wa de hatiye yanî dînê xwe li gor emrê Rabbê xwe gelekê ji we nameşînin me jî xwest ew görev werê cih mesuliyeta me ya dînî rabê cemaetê me netehtine kirin megreba eşa sibiha doğru durust kes netehte camiyê örneğin melê me Boğday Pazarî alim bû feqeh hebûn hevtîkê ez görevlendirmîş kirim got ez dixwazim tu werî dersa feqehên bêjê me göreveka min a resmî heye em sinavê me hene ez heftiyê ez çûm bi dersa feqiya dawa mêzan di nava gund de dedîqodo hate kirin dedîqodo hate kirin digot seydayê me çêrê IŞİDê didî Wallah dedîqodo özellikle evê got zihniyeta PKK û BDP bware heyî ji teref wa ve tehte kirin ew jî malûmê me teva ye ne zihniyetekî îslamî ye min got tiştekî me û IŞİDê pevretinîne ev jî normal milletê me ye ew jî weke me ye madem hûn vê tiştê dibêjin her ne camiya wî xutbeyî bênin wazeyî bênin ka görüşê wî çawan e zaten zihniyeta IŞİDê tikeş me jî va hereketê got dikin eger rast bi şeklê got didin bê em tev wê lanetlemîş dikin zaten qetl û qutul însanê misliman gerek qetilê nekê çi terafî dibe bira bibe gerek însanê misliman jev re destek bê û jev re dost bê mealesef îro ev alema îslamê tev ketiye nav destê kafira de tev ji dînê xwe hatiye dûrkirin zaten hedefa kufrê ev e got mislimana ji dîn dûr bike û neûzû billah tiştê batilî bêxisirê wallah sualê ji me tehtine kirin gerek car me tehtine kirin örneğin insanekî dipirsî digot ma rasta apo pêxember e band li ser Taybê bû min got pêxemberê me aleyhissalatu vesselam pişûnî ve hew pêxember tê apo jî normal insaneka doğru durust bi çi şeklî bê zaten em ewa wî nasin em naz jî nakin feqet piştî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam pêxember hew tên eşiyandin pêxemberê me sona temamê pêxember e ev kitaba got ji me re hatî şiyandin jî sona temamê kitaba hukmê pêxember aleyhissalatu vesselam vê kitaba ezîm heta qiyametê jî betal nabe barke qismek ji insana hebû dor de got dixwest ez duazê xwe de behsa wa bikim ez bê wala va PKK şehîd e PKK jî malûmê me teva ye gelek însanê me bixwe bi zulman bi mayîna bi sîlaha şehîd kirine û kuştine ewa min bixwe
نسر في ذهنيتها ومقو كيش بو خدا يعني أبي ذهنيتها دقو أمي بدا بينا جبوكو ما بمكنت كيف واش مرنا تحت جبوكو مصفي وانا دان وعزادة بحصا وانا تكار ملوات درانيكو كيف واش مرنا تحت أول وقت هاتن قوميتي خو بلي كرن مش طرف بدا بيفا هيئات هات بلي كرن زلامي خو دور دقو جرك مختار تعلاقة خوش تشتيت نيني صادجة غرافة تلما لا خوبي مختار جلما لا خوبو علاقة خوش تشتكي نتاني أبو يعني صناوي ده مثلا سچمي هات يعني özgür seçim nehtekilin baskı habu yani özellikle jidgo gerek oya muhalif ne der kevin hatta son andırcı ev mücadele hata kirin jidgo gerek ji HDP der kevin vaki Türkiye İşçi Partiye ve ne der kevin pişti bu seçim hat oyuna muhalif de oya muhalif derketin AKP را درکت بوش درکت شودا پاری را درکت دادی قدرت ناوا گند را گراندن حیا جزارو که مبخوره جی دگو اف هدا پارا اف AKP و یا خود AKP دخواستن کو بلیب کن لاوی می بچوک دچو ناوا گند زارو که داهی جیرا گود دگو هدا پار یعنی اف نتشتکی یعنی اپوتاکی گرک مرو ندینی سر irade alsana. Devir de ama az hükümeti şikayetçiyim. Çünkü tamamıyla dev vi milleti barda. Yani xoyok kir diviciye hanekede. O av zihniyeta BDP PKK dugunda meşhur bu, am bu. Hizmeta xoya dini menikari bu ke. Pişti seçimi jiddi oy muhalif derketin yak AKP re bu yak joda pare re bu. يكون قند جواهرت كاجي حضور سزبون أو إنسان مدهني خداي دا قو أزيدي نكارم بو إنسان رب مسيري واس خزمتا خوار قور خواستنا خو بكم في سجمي جان قواندا مجي تنبو وحضور سزي دركت جبو يكي أسهات